Piştî vê daxuyaniya dîrokî û vê pêngava dîrokî vê carê Sabri Ok endamê konseya rêvebir a kecekê bersiv da pirsên rojnamevanan û got bi saya hewildanên gelekî mezin ên rêberapo niha em di qonaxeke pir girîng de ne dîsa diyar kir ji bo bersivdana vê pêwîstî bi serrastkirin û kanûnên taybet hene. Endamê konseya rêvebera kecekê Sebrî Ok piştî daxuyaniya çapemenîya li Qendîlê bersiva pirsên rojnamevanan da. Ok ji bo pirsa têkildarî qanûnên berfireh ya daxuyanî de diyar kir, ji bo pêvajo li gorî xwestek û bendewariya gel pêş bikeve, ev xebat heya asta niha hat û ha axivî. Ev yek xebatên hiqûqî yên demkî jî dixwaze. Divê qada hiqûqî de hin tişt bên kirin û gav bên avêtin. Dema gav bên avêtin pêvajoyê bi lez bibe. Em jî qanûnên taybet yên ji bo PKK yan jî ji bo pêvajoyê dixwazin, ne efûyek. Têkoşîneke 5 salî heya roja îro hat. Bi hewldanên pir mezin ên rêber apo em di qonaxeke pir girîng de ne. Tenê weke bersiva vê divê hin serrastkirin û qanûnên taybet hebin. Sebrî Ok li ser pirsa bendewariyên we tam ji Tirkiye çine ev bersiv da. Di dîroka berxwedanê ya gelan de mînaka pirsgirêkeke mîna pirsgirêka Kurd tune ye. Ne hatiye dîtin ku rêberê gelekî, hêzekê û tevgerekê di şert û mercên zîndanê de ji bo aştî û çareseriyê hewldan kiriye. Rêber apo hîna bi fîzîkî azad nebûye. Tevê vê yekê jî berpirsyareke dîrokî bi cih dîne. Rêber apo jî divê demildest bi fîzîkî azad bibe. Sebrî Ok têkildarî pirsa derbarê xebatên komîsyona meclisê jî wiha got. Gaveke girîng bû. Em xebatên wî yên heya niha neyînî nanirxînin, lê rola xwe tam nelîst. Ew jî çi ye? Ji derveyî tevgera me gelek tevger û pêkhate, civaka sivîl heye, civak heye, hatin guhdarkirin. Yê pêvajo daya destpêkirin û bi rêve dibe rêber apoye, lewma divê demildest komîsyon biçe cem wî û lê guhdarî bike. Bendewariya me ew e ku her kes rola xwe bi cih bîne. Sebrî Ok da zanîn ew her tiştî ji dewleta Tirk hêvî nakin û got, ev pêvajo têkoşînê dixwaze divê her kes berpirsyariya xwe bi cih bîne. Em difikirin ku wê bandorên erînî çêbin. Sebrî Ok li ser pirsa eger Enqere pêdiviyên vê daxuyaniya we bi cih neyne wê çi bêkirin jî wiha axivî. Em erênî bifikirin. Bendewariya me ew e ku divê pêvajoyê de her kes li hemberî vê gava dîrokî berpirsyariya xwe bi cih bîne. Sebrî Ok derbarê piştî vê gava dîrokî bendewariya vekişîna dewleta Tirkiya ji Başûrê Kurdistanê jî wiha got. Piştî şerê 5 salî dîrok sosyolojî û rewşa cîhanê Kurdistanê jî li ber çavan digre û pêşniyar dike ku rêber apo bi paradigmaya nû siyasetê bimeşîne. Em li ser vê bingehê têkoşîna xwe didomînin. Bendewariya me ew e ku kesên eleqedar berpirsyariyên xwe bi cih bînin. Sebrî Ok herî dawî ji bo pirsa eger bersiva vê gavê neyê dayîn ev tiştanî ziman. Em naxwazin tiştekî wiha tasarruf bikin. Rêber apo di şert û mercên zîndanê de ye, bi vê rengî çareseriya pirsgirêka Kurd nepêkane. Rêber apo divê di şert û mercên welê de be ku karibe azad bijî û azad bixebite.